Di civaka Rojhilata Navîn de pirsgirêka exlaq, polîtîka û demokrasiyê. Eger mirov pêvajoya şaristaniya navendî ya ji 5000 salan zêdetir li ser hîmê têgînên exlaq, polîtîka û demokrasiyê analîz bike, wê gelekî bi kêr bê û mirovê karibe pir jê hîn bibe. Di beşê berê de min anîbû ziman ku xwezaya civakî weke diyardeyên exlaqî û polîtîk pêş dikeve. Bi kurtî be jî ez neçar im dubare bikim ku exlaq û polîtîka nebin civak nabe. Eger bibe jî ji lod û gidîşeke bêserûber zêdetir tiştekî îfade nake. Eger civakên welê hebin jî bi tenê ji bo civakên din dikarin bibin objeyên alav û eşya. Mirov dikare exlaq weke tevahiya helwestên di dema avabûna civaka pêşî de hatine nîşandan bi nav bike. Ev jî tevahiya tevdîr, çalakî û karên civaka destpêkê ne ku ji bo parastin, debar û zêdebûnê kirine. Ev tevahiyên me destnîşankirî çendîn di bin rêûresm û kevneşopî ew çend exlaq têne hesibandin. Li gorî ku civak bê parastin, bê debar û bê xwe zêdekirinê nikare dewam bike, ji ber vê jî ez dibêjim civaka bê exlaq nabe. Têgîna polîtîkayê tevî ku têgîneke hinekî cihêreng e jî ji nêz ve bi exlaq re têkildar e. Cudahiya xwe ji exlaq ew e ku çalakiyeke rojane ye. Exlaq weke qalibên standard kar pê dibe û bi rola xwe radibe, polîtîka ji bo pirsgirêkên rojane derdikevin pêşiya civakê biryaran dide, ji tevahiya van biryaran re polîtîka tê gotin. Tevahiya van biryaran çiqasî bibin rê û resm û kevneşopî, ew çend jî bi rêûresmên exlaqî re dibin yek û bi xwe dibin rêzik û pîvanên exlaqî. Ango her du hevdu xwedî dikin. Exlaq weke rê û resm çarçoveyekê de polîtîkayê, polîtîka jî bi biryarên nû yên kar pê tê kirin vê çarçoveyê misêwa fireh û kûr dike. Ji lewra mimkun nabe ku mirov her du têgîn û diyardeyan bi temamî ji hevdu cihê bike. Demokrasî weke têgîn û diyardeya sêyemîn a girîng divê li du têgîn û diyardeyên pêşiyê bêne zêdekirin. Di vê çarçoveyê de mirov nikare li civakeke bê demokrasî jî bifikire. Eger mirov civakeke wisa bifikire jî ew objeyeke malzemeya civakî ye nikare xwe îfade bike. Nikare nebe weke amûrên giştî yên bikaranînê yên civakên din. Di vê rewşê de kêrhatina demokrasî ew e ku wexta polîtîka tê kirin û biryar têne dayîn, weke tevaya hêza rêxistinî û îfadeya civakê ya têkildar tevlîbûna nav pêvajoyê îfade dike. Di vê çarçoveyê de polîtîka di cewherê xwe de demokratîk e. Polîtîka rastî polîtîka demokratîk e. Polîtîka nedemokratîk biryarên yekalî yên îdare yên hêzên desthilatdariya hiyerarşîk û dewletê ne ku gelekî paşê pêş ketin. Ji biryarên îdare yên van hêzan re polîtîka nayê gotin. Mirov dikare wan weke rêzikên îdarê bi nav bike. Polîtîka rastî 100% a bi tevlîbûn û guftûgoya demos tê pêkanîne. Polîtîka diyardeyeke welê nîne ku bê gel, civak û tevlîbûnê pêk bê. Ango polîtîka neçare demokratîk be, ji lewra jî divê exlaqî be. Civaka demokratîk nebe nikare polîtîk ya polîtîk jî nebe nikare exlaqî be. Ev her sê îfadeyên têgînî û diyardeyî bivê nevê hebûna hevdu yek ji bo ya din hewce û ferz dikin. Şaristaniya Navendî ya Rojhilata Navîn bi van sê îfadeyên bingehîn ên têgînî û diyardeyî yên civakê di nava nakokî û dijberiyê de pêş ketiye. Di navbera wan de têkiliyeke bingehîn a diyalektîkî heye. Civaka şaristaniyê çiqasî pêş bikeve, exlaq, polîtîka û demokrasî jî ew çend paş ve dikevin. Di heman demê de ew çend jî di navbera wan de tengezarî û têkoşînek heye. Di destanên Sumer de nexasim jî bi vegotinên di derbarê jin, cotkar û şivan de mirov dikare vê pêvajoyê bişopîne. Ev yek rastiya tengezarî û têkoşînê tîne ziman. Em paşê di metnên dînî û destanan de dengê van sên stûnên civakê zêde nabihîsin. Ev jî nîşan dide ku di têkoşînê de têk çûne. Li hemberî vê destanên qebîle û eşîran hê jî zindî ne û gihîştine heta roja me ya îro. Ev jî nîşan dide ku wan rêûresma exlaq, polîtîka û demokrasiyê bi tevahî ji dest nedaye. Dînên yekxwedayî weke muceredkirineke di asta hê jor de gelekî behsa Fîrewn û Nemrûd dikin. Dîsa ev jî nîşan dide ku herî kêm di dema destpêkê de xwediyê gavên exlaqî, polîtîk û demokratîk in. Vegotinên exlaq, polîtîka û demokrasiyê yên xwe dispêrin şaristaniya Ewropayê gelekî kêm, bêbingeh û burjuwazîwarî ne. Bi awirê çîneke egoîst mîna bûrjûwaziyê temaşekirina li pêşketina dîrokî ya îfadeyên tîgîn û diyardeyî yên exlaq, polîtîka û demokrasiyê ango di nava tevahiyê de serwextbûna li rastiya wan mimkûn xuya nake. Divê mirov zanista rojava ya di vî warî de têra wê rexne bike. Di tevahiya civakbûnên li dervey sîstema şaristaniya navendî dimînin, bi rengekî kategorîk ji aliyê diyardeya exlaq, polîtîka û demokrasiyê ve bihêztir in. Di vê çarçoveyê de mirov tevahiya komên bêkar û nîvkoçer ên tîpa mezheb, eşîr û qebîleyan ku li ber xwe dane, xwe vekişandine çol û çiyan, dîsa komên cotkar û şivanan weke hêzên hê nêzî têkoşerî, azadîxwazî û wekhevîxwaziyê bibîne rasttir e. Hêmanên bi kûrayî hatine kolekirin di rêza duyemîn de û bi awayekî berçav mirov dikare di vê projeyê de binirxîne. Ji bo azadiyê, ji bo wekheviyê ango ji bo pirsgirêkên exlaq, polîtîka û demokrasiyê ya girîng kolektiya objektîf nîne, çi qasî teslîm nebûye, çi qasî li ber xwe de, çi qasî koçer e, çi qasî ji bo baweriyên xwe şer dike, çi qasî bersiva van pirsan dide ya girîng e. Di civakên Rojhilata Navîn de bêguman pirsgirêkên cidî yên exlaqî, polîtîk û demokratîk hene. Li gorî pêvajoya şaristaniyê ev pirsgirêk gelekî berfireh in jî. Lê girîng e ku mirov zanibe hiqûq, polîtîka û demokrasiya şaristaniya Ewropayê bi zêdeyî bûrjûwaziye, diyardeya exlaq, polîtîka û demokrasiya civaka dîroka gerdûnî temsîl nake, nîşan nade. Ya bûrjûwaziyê demokrasî nîne, îdareya dewletê ye. Eger mirov yên li ser navê demokrasiyê têne kirin bi giştî yek nehesibîne jî bi giranî bi rola veşartina îdareya dewletê ango bi rola pelê mêwê yê ewretan dinixumîne, radibin binirxîne nêzîkatiyeke rastir e. Heman pîvan ji bo mafê mirovan jî bi heman rengî ne. Nemaze rastiyeke berçav e ku hiqûq bi tevahî şûna exlaq girtiye. Hiqûq lodeke peymanan a di derbarê dewlet û desthilatdariyê de ye û ti carî nikare şûna exlaqê zindî bigire. Divê mirov baş fêm bike ku ji îdareya dewletê, xebatên ji bo karên derve û hundir ên dewletê, biryar û kirinên wê re polîtîka nayê gotin. Belkî mirov kare bibêje polîtîkaya dewletê lê polîtîkaya civakê nayê gotin. Yên li ser navê demokrasiyê têne kirin gelekî li derveyî civakê ne û ji dikên temsîlê wêdetir zêde fonksiyona xwe nînin. Li ser hîmê vê rexneya kurt, mirov bi hêsanî dikare bibêje, civaka Rojhilata Navîn xwediyê potansiyeleke bihêz a exlaq, polîtîka û demokrasiyê ye. Hebûna pirsgirêkên cidî yên exlaqî, polîtîk û demokratîk hêza potansiyela wê nîşan dide. Hê jî bihêzbûna meylên dewlet û desthilatdariyê, li rûyê wê yê din pirsgirêkên bihêz yên exlaqî, polîtîk û demokratîk, hewcedarî û heta hebûnê tîne hişê mirovî. Li gorî nakokiya diyalektîk a di navbera wan de, mirov dikare bi vî awayî rastiyê îfade bike.